Zanyar da, bi navê xwe û Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvanê xeleka me îro siyasetvan û lêkolerê Kurdistanî Îbrahîm Mistefa Gaban. Îbrahîm Mistefa Gaban di sala 1980 de li bajarê Kobanî hatiye jiyanê. Rêvebirê berê di şepêla pêşeroja Kurdî li Sûrî, herwiha dameznerê Desteya Rewşenbîrên Kurd di navbera her du salên 2005 û 2008. Girtiyekî siyasî bû di navbera her du salên 2007 û 2011 de. Serokê Ajansa Nasname bû di navbera 2007 û 2011 de. Serokê Tora Ciyostratejîk ji Xwendinan, herwiha Serokê Rêkxirawa Ciyostratejîk a Civaka Sivîl a Kurd. Berhemên wî di derbarê wêjeyê de Qêrîn, Pexşan, Karwanên Birînan, Pexşan, di warê lêkolînê de Demografiya Bakurê Sûrî, Dîrok, Rastî, Amar. Pêkhateyên Sûrî û rêyên jiyana hevbeş. Xêzên Rojhilata Navîn. Xêzên Aloziya Sûrî. Lengerbûna cîhanê, fermana navnetewî di sedsala 21an de. Pîlanekê ji dîroka Kurdî a kevn re. Şîrovekirina bûyerên siyasî û aborî 2019. Rola ragihandinê di aloziya Covid 19 de. Kurdistan di neqşeyên Rojhilata Navîn de di navbera 1432 û sala 1925 de. Bi xêr hatî bernameya me siyasetvan û lêkolerê Kurdistanî Îbrahîm Mistefa Gaban. Êvar baş, roj baş, spas ji bo te hêja rêber û ji bo karmendên Peyv TV. Ez te spas dikim ji bo pêşkeşiya gelekî xweş û bi rastî ez zam gelekî lê westiyayî û saeta we gelekî xweş be. Spas gelekî ji bo karê we, kar û xebatê we pîroz e ji bo ragihandinekî serbixwe ji bo Rojava û temamê Kurdistanê. Spas. Em ê ji pirsa yekem ve dest pê bikin. Tu destpêkê helbestvan bûyî, çima te pişta xwe da cîhana wêjeyê û te berê xwe da warê siyasetê? Bi rastî helbest tiştekî gelekî xweş e. Helbest bi xwe yek esteke ji ji dil da tê. Dema mirov tiştekî dinivîsîne di helbestê de gelekî xweş e. Lê bi rastî dema mirov bala xwe dide Rojavayê Kurdistanê, temamî Kurdistanê gelekî helbestvan hene, gelekî ê çîrokê dinivîsînin hene, gelekî ê ku dîrokê dinivîsînin hene. Lê bi rastî dema bala xwe didê kî gelekî kesên lêkonekirin yan stratejî, fikrekî stratejî, ramanekî stratejî ji bo vexwendinekî zane, ji bo polotîk, zanbê ça polotîkê şîrove bike bi şîrovakî stratejîk gelekî qels in di temamê Kurdistanê de. Ji ber vê belkî min helbest pêşî pêşiya mere hinkî biçekî bi emir biçûk dibe, helbest gelekî xweş dibe. Lê dema mirov biçekî pêş de tê bi emir mezin dibe hinkî dema mirov karên polotîkê jî dike, dikeve nav ciyana polotîkê hinkî gelekî deriyên nive dibin ji bo nivîsê. Bi xwe helbest ti carê mirov nikane biterkîne helbestê. Heta vê deqê dîsa ez helbestê dinivîsînim lê ema tiştine jê mestir, deriyên jê mestir vedibin. Lêkonekirina siyasetê bi xwe tiştekî gelekî pêwîst e mirov di vê demê de bike, ji ber ku bi rastî herî debistanên di navçeya Kurdistanê ya Rojavaya Kurdistanê de gelekî qels in, gelekî zeîf in di vê mijarê de. Ji ber vê jî min berî xwe da tiştên bîtir, deriyên dir, deriyên mezin, deriyên ê ku dikaribin bîtir deriyan vedikin ji bo dikanibî bîtir civaka stratejîk a Kurdî bixwînî di warî sosyolojî de, di warî psîkolojî de, di warî jeopolotîkê de. Ji ber vê jî derî pir vedibin, ew deriyên mezin ê ku rê vedike merberî xwe dide tiştê ne heta dikaribe tiştekî bîtir ji civakê re pêş de bide. Ji ber em di demekê de ne ev nifşê em tê de bi rastî rê derî vedike dibê em bi çi qasî kanibin parastina hebûna însanên Kurd, dîroka însanê Kurd, pêşeroja wî, paşeroja wî, heta dikanibî vê vê mijarê bîtir bi serxî, pêş de bidî, dikanibî biparêzî, dikanibî bîtir bi aqilmendiyakê, bi şaristaniya însanên Kurd, dikanibî bîtir bidî civaka navdewletî, dibê tu bîtir herî tiştê ne. Ji ber vê jî ez ji helbestê û nivîsa çîrokên kin çûm polotîk û şîrovekirina stratejîk. Tu rêvebirek bûyî di şepêla pêşeroja Kurdî. Ji me re hinekî qala wê demê bike. Çima xebata te di nav de berdewam nebû? Raman û polotîk belkî dost in û xas dijmin in jî yanî. Polotîk siyaset dema dikeve nav çarkoşakî yan çarçovakî yan dikeve nav binî kasê nikane bi rastî netîce bide. Yanî dema ku tu xwe bibînî kesekî zanyar, bifikirî, raman bikî, binivîsînî, dema ku tu çargoşakî, çarçovakî partîzanî de dimînî yan şepêlek be yan partiyak be yan tevgerek be we demê bi rastî tu nikanî pir tiştan bidî. Tî bifikirî, tî bifikirî gor partî, tî bifikirî gor ew partî tê de, tî mijarên xwe binivîsînî gor partî ew tê de û tî jê re bibî wek kesekî jê re bi deng û reng bî. Ji ber vê jî ez dibînim yanî tecrûbekî gelekî baş bû ez û rehmetî şehîd Mişel Temo Pekrewan û bêtir ê wê demê di salê 2005 û 2006 û 2007 û berî girtina min a yekê 2008 zatin gelekî me kar kir. Zati ez ez berî ku ez zati derbasî şepêlê bim di hindir qiyadê şepêlê kevim me gelekî kar kir me komîta komîta rewşenbîrên Kurd zati li Kobanî û Rojavaya Kurdistanê ava kir 2005 da ji ber vê jî wek komîtakî em tevlî şepêlê bûn ji ber me dî şepêl belkî wek nêrînekî ne wek nîtacekî normal piştî şoreşa a yan serhildana a Qamişlo a Rojavaya Kurdistanê ji ber vê jî me hinkî baş tê de kar kir me xebat kir û ez belkî yek ji ên hatî nasî Mişel Temo zat hate girtin jî yanî di 2008 de piştî wê ez bîtir hatim naskirin di civakê de lê ez dibêjim dîsa wek nivîskarekî wek însanekî dibînê ramanê bide nîtacê bide dibe ku partiyan xisûsî yanî Taybetî li partiyan binêre ku partî tiştekî gelekî baş din civaka kurdî de lê ema rengekî sofetî tê de heye tu nikanî tê de wek raman wek însanekî serbixwe tê de binivîsî û hinkî zehmetî tê de heye. Ji ber vê jî min nikanbû 2009 de zatim terikand min nikanbû di nav partiyên siyasî tevahî de yekhetî jî hebû û zat hinkî min yekhetî re jî di warê ragihandinê de kar kir û piştî wê di qiyada A şepelê de jî bi rastî min nikaribû ji ber ku min dî ez ketim çargoşakî nema ez dikarim ramanekî bîtir ramaneke nibidim fikrekî ê ku ez esasen wek stratejiyekê li pêş xwe wek çaxekê danîbû ji pêşerojê re. Çima tu hatî girtin ji aliyê rejîma Sûrî a berê? Ji me re qala rewşa xwe wekî girtiyekî Kurd li zîndana rejîma Sûrî bike. Zatî ez jî wek yanî piştî 2004an wek agirên şoreşa Rojavayê Kurdistanê li her tevayî Rojava însan bandorekî xwe yî bi rastî gelekî hebû di warî psîkolojî de, di warî civaka kurdî de her însanên rewşenbîr, kesên normal, kesên hane şopender, kesên hane her kesî ji xwe didinêrî ku ev bandorekî mezin lê bû. Ji ber vê jî em jî wek wek bandorekî li şexsî li min jî bû yanî gelekî min kar kir piştî 2004 a zati me ava kir Komîta Rewşenbîrên Kurd. 2005. Piştî me ava kir zaten em ketin bin çavên îstîxbaratên rejîma Sûrî. Di wê demê de heta 2007an heta karibû ez bigirta min. Zaten jiyana min jî ji 2005an de heta 2007an berî girtina min ne jiyan ne jiyanekî normal bû. Ji ber ku ya diçûme Şamê ya dihatim Kobanê ya diçûm Cezîrê. Zate ez sê heyvan nikanbû li malê bimama ji ber ku ez zanim piştî sê heyva vê batana ew mala tawax bikirin ji bo min bigirin yanî. Ber vê jî ez hatim girtin 2007an de bi girtinekî bi rastî li Kobanê Li gundê min Xirabişkê, Xirabişkê te dî 50 kîlometr nêzikî Kobanî li başûr rojhilatî Kobanî ye. Li wir ez hatim girtin. Piştî wê ez nebirim Kobanî ez teslîmê Heleb kirim. Ez şixulî heyvekê ez û hevalê xwe pênc heval jî hatin girtin min re. Şixulî heyvekê dibin kerebê û lêdan û heta vê demê zate ji 2007 de hetna canê min laşê min hîn natî ser xwe ye belkî her kes vê meselê ê nêzikên baş zan vê meselê. Teqrîben neh deh heyvan em dibin top û derban û kerebê da û pişt wê Şamê û zate zîndanên Sûrî meriv nikare li ser bisekine yanî zîndanên emnî ne ê normal emnî gelekî xerab in gelekî qirêj in gelekî lêdan heye gelekî kerebe heye zate ew tiştê niha ragihandin ser sekinê ê tiştên hane li Sêdnaya û xeyrî Sêdnaya ew tiştan 2007 de me dikirin lê belkî em belkî Zexmekî ragihandinê hebû, ez dema hatim girtin gelekî televîzyonên kurdî wê demê gelekî ser sekîn ser girtinan ber ku te dît sê pertokê min jî wê demê hebûn. Gelekî ser sekîn wekî zexmekî ser rejîmê çêbû piştî neh deh heyvan ez ber radam. Lê dîsa cara din hatine girtin 2008an piştî wê 2009an piştî wê 2011 di şoreşa Sûrî de yanî jiyana min ji 2005an de. Heta 2011 û bi taybet jî 2007 de heta 2011 ez kam nav lêkim bû ceheme ji ber ku ez nikanbûm sê rojan li malekê bimama, sê rojan li herîmekê bimama. Ji ber vê jî bi rastî jiyanekî gelekî gelekî zehmet. Belê. Mamosta niha tu li kîjan ewlehiyê de, kîjan cihî de tu hatibû îşkencekirin û girtin? Yanî ha em dibînin di piştî roxandina rejîmê gelek deng derdikevin çiqas zordarî li ser pêkhateyên Ereb li Sûrî hatibê kirin lê. Di rewşa me wek Kurda wek gor ku tu girtiyekî li we li wa derina çawa rejîm li Kurda dimeyzan cor rewşa îşkencekirinê asta xwe bilind e lê bêhtir li ser pêkhateyê Ereb dijwartir e. Ez hinekî dixwazim tu van hin va xalin girêdayî bi vê mijarê zelal bikî ji me re. Yanî piştî 2004an rejîmekê wisa li Kurdan dinêrî bi çavekî bi tirs bi rastî yanî tirsekî rejîmê li Kurdan dinêrî. Xwe çalakvanên Kurd gelekî bi tirs bûn li cem rejîmê. Ji ber vê jî yanî erê digirtin îskence gelekî zehmetî hebû, lêdan hebû, kerebe hebû, her tiştin hane ê ku mirov dikare yanî bi rastî yanî em pir caran tê bala me ez ber me mirinê diçûm û vedigeriyam ji ber ku hinkî kerebe û lêdan û ji re bêjim bi sat rîh gelekî hebû. Pêştir ez emin dewlê ez girtim li Kobanî. Ez teslîmî Heleb kirim, ez sê heyvekê li Helebê li Emin Dewlê de mam, gelekî ez êşiyam, gelekî ez bi rastî yanî gihîşte derecê ez carekê tê bala min ji min re tixtor anî hatin ez gelekî ber ku teavîm yanî cab da êdî lêdan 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 gihîşte dawî. Piştî wê ez birim Şamê di heyvan dîza li Emin Dewlê merkez heye. Piştî wê ez teslîmî Emin Siyasî kirim. Te dî li wê derkê te dî teslîm dikin. A yekê zate ew deh heyvê me deh heyvana neh deh heyvê min derbas kirî di Emin Dewlê Emin Siyasî da bû. Eva a cara yekê. Cara didiyan zate Emn el Merkezî bû li Şamê dîza ez guman dikim taba Fir Filistîn e û cara siyan dîza Fir Filistîn ez girtim pêşeş heyvan dîza ez girtim di şoreşa Sûrî de. Lê ez xwazim wisa binêrim rejîm çawa li Kurdan binêre. Yanî tê bala min dihat bi te re nîqaş dikir ne wek nîqaş wekî Ereb re dikir. Te re nîqaş siyasetê dikir. Digot tu çi dixwazin, Kurd çi dixwazin, dixwazin çi bikin. Gihîşte derecakê dema dema ez pêşeş heyvê min çûn di bat me ji qesir hatin bi rastî ji qesir hatin rûniştin û çavên vekirin û dixwazin nîqaşekê bikin ji min re carekê wisa digot digot tu kurdî a şoreşa Sûrî 2011 de digot tu kurdî em jî elawî ne hûn çima bi sinan re dimeşin ji xwe rejîmê vî rengî bi rastî difikirî di wê demê de gelekî bi zehmetî lê ez dibêjim wek tecrîbe ji kurdan ditirsiya gelekî ji ber ku dihat nîqaş te re dikir nîqaşkî bi tirs dikir. Te dît hundir fir'ê emnî de jî çi heye ovisne hene ovisên ê mijara kurdî. Yanî girêdayî ne bi kurdan de, bi şexsî kurdan de, bi partiyên Kurdistanî de. Ji ber ku wê demê de 2007 de berî heftan karê Teyar Musteqbel ê pêş şepêla pêşerojê bû û yekhetî bû û azadî jî hebû û em jî Heyet Museqifîn wek komîte a rewşenbîrên Kurd em bi hev re va çar cihetan kar dikir, aliyan kar dikir. Xuyaye ev çar aliyan te dî me gelekî pêşindan çêdikirin li ber dadgeha Şamê, li civaka Kurdî 2005 te dî li Qamişlo gelekî hat çêkirin ji bo şehadeta Şêx Meşûq û berî wê Întîfada yanî berî wê zate şoreşa Rojavayê Kurdistanê serhildanê gelekî va partiyan gelekî kar dikir. Ber vê jî girtiyên me gelekî êş didî. Ez jî girtî bûm ev girtiyên vê hêzê bûm ji ber vê jî gelekî bi rastî min êş dî û gelekî ez êşiyam ji lêdanê û ji kerebê. Lê ez dibêjim di hundir wê zindanê de, di hundir xaniyên reşê ê rejîma Sûrî de baş me rejîm jî dixwend çawa difikirê. Rejîm bi rastî gelekî xebî ye, gelekî nezan e, gelekî neçar e. Oformasyon, melûmat cem rejîmê gelekî zeyîf in. Li ser tiştê Kurdan baş nizane. Xuya ye ev kesên hane celadên ê hane ku lêdanê dikin pir tiştan nizanin. Yanî wezîfa wan feqet li Kurdan din, li însanan din. Ji ber vê jî gelekî me mêjî wan bi qasî wan em dixwendin, me jî bi rastî ew dixwendin û mêjî wan dixwend. Belê. Mamosta em ê niha werin vir. Tu desteya rewşenbîrên Kurd te desteyên rewşenbîrên Kurd ava kiribû. Her wiha tu serokê ajansa nasnameya nasnameyê bûyî. Ji me re behsa van her du xebatan bike. Di wan deman de zehmetiyên vê yekê bêhtir çi bûn? Yanî tu di bala xwe kî tu di 2007 de rejîm wiqasa bi zehmetiya xwe û lêdanê xwe û tiştên ku bi serî Kurdan û çalakvanên Kurdan dikirin, tu karibî projakê wek yanî malperekî wek.